Niha jî mêvanekî me heye wek vê sibê di bernamê Sibeha Êzîdxanê de me ji we re behs kiribû. Mêvanê me jî Nûrî Mîrza Miawin Seydelî di derbarî mijarek tenduristî em bêjin îşa a Sukurî em ê çend pirsa ji mêvanê xwe bikin. Belê tu gelek bi xêr hatiyem spasiya te dikin. Heke îro te karê xwe hêla tu hatî ba me bûyî mêvan. Gelek spas heke em karibin bi saya te em xizmeteke guhdarê xwe bikin di derbarî îşa a Sukurî de em karibin ji te çend şîreta guhdar bikin taybet ev kesên ku di îşa Sukurî de bal heyî. Kerem ke. Tamam. Gelek spas berî her tiştî ku îro ez bûme Mêvanê we ez dawet kirî me li ser mijarê xeleka we îro canibê tenduristî wek gotî mecalê siha. Wek ku du jî silavê min ji guhdarê jî re heyne ku her kesî me temaşe jî bike yan guhdar bê. Radyoa Çira wek gotî bi rastî kar ku xebatekî baş dike. Gelek tiştekî pêşketineke zêde jî ke got wek em bêjin. Mijarê tenduristî ji xelkê jî weke pêşkêşê dike bi rêya radyoya xwe vê xeleka ku ewro ku em tê de beşdar bûn jî. Berî her tiştî vê wek mirov ser çaxê mijarekî tenduristî behs dike ser hinek prensîp û wek konsept mefhûmê ê zanistî bêjê. Berî her tiştî mirov bêjê îşa şekir çi tişt e. Şekir em jî wek mefhûm mesela tê em jî şekir yan em jî sugar bi îngilîzî tê. Ew gelek new'et me de şekir heyne. Em jî şekir em jî ê besît heye, ê kompleks ê mueqed heye, ê besît. Em jî navê ê ilmî mesela glukoz em jî wek ew ê wî û terkîba wî formula wî a Kîmyayî jî heye. Ew çaxê însan bila xwarinê dixwe, ew xwarina wî bê taqet. Taqeta em bijin a gelek jî min gelek şiklê taqetê min de heye. Proteîn heye, suker, şekir heye, bila wek duhniyat heyne. Vêca em bijin îşa şekir, ew xwarina însan dixwe gelek ji wê xwarinê em bijin wê ew xwarin xastin ya ketim çavkanî û bijin sorsê wê mezderê wê. Şekir bê, şekir bê min kel fêkiyê de bê, kel nan de bê, kel çi zayî de bê. Ed hewliye şekirê glukoz. Ew şekirê glukoz dikevê xwîniyê de, li xwîniyê de bela dibê. Fayda em bin organ, em bin e'za û ensîcê cism ji wî şekirî hejî dibe taqetek, taqetê de cism li hereket, li hereketa cism de ji mejiyê re, ji e'zelatê cismê însan de. Fêda wê ji wî şekirî heye. Min jê re bê taqet. Bes gelek cara wexta ke bo îş em min kêmasiyek ya xelelek ew min çêdibê li penkeryasê de. Yani ya çêdibê meseleka wîratî bê çêdibê girêdayê bê wek nemetê xwarina wê adeta wê xwarinê nadirist e. Yani em bijin mesele sebebê wî em bijin î fesleciya ew em bijin xelelek li wezîfeta wê penkeryasê de heye. Eno yan em bijin însulîn baş îfraz nake xelayê pankeryasê wek parçekî bedenê însan. Eno wezîfa însulîn çi ye? Astê wî glukozî, wî şekerî di xwînê de cisim de wek em bijin tenzîm dike, organîze dike. Eno na dihêle li hedekî zêde bê gere xwîn şekir bikeve xwîn de û li hedekî ne kêm jî bê, kêm jî bê Zerra wê ziyana wê heye û ka zêde jî heye. Îşa îşa şekir jî bi rastî yek ji îşê em bijin mê kronîk e weke berdewam e domdirêj e. Weke çawa em bijin îşa zextê heye em bijin hypertension heye em bijin îşê kronîk wek pirin zehf heyne. Belê di vir de em pirsekê ji te bikin. Ew nahiya şekirî heke ev î jê çêdibe. Zêdetirê çi corên xwarinê de heye? Li mesela yek jî sebebê xwarinê ye. Mesela însan çawa min him ji te re got, çawa însan wek xwe neparêzê, mesela peyveke me heye çawa te min bê bê awayekî sîstematîkî min însan her wisa xwarinê bixwe. Yek jî sebeb jî. Xwarina mesela tê zîde min xwarina bi şekir bixwe, min pê bi şîranî, helewiyat em bijîn însan wek kêka bixwe em bijîn birincî wan yan em bijîn sorsê min fêkî heye ew zîde şîraniyê çêdikim. Ev yek ji me te ji me te sebeb e. Ne dîm xwarin sebeb. Çêdibe amilî wîrasî bî. Çêdibe ji kal û babê wî hatibî. Çi ji dag û babê wî hatibî. Ne hemû dîm xwarin. Û çêdibe nemetê heyata wî zîde min xastin însanê me îro bila refahiyekê de hereka wî ye kêm e em bijin gelekê naço nayê em bila sporê nake yan riyadê nake yan em bijin gelekê rûniyê em bijin Tebîetê şixulê wî, karê wî ew ê wî dike em bijîn gelekî hereket neke, ev yek sebeb e, ne sebeb e em bijîn dîm xwarin sebeb e. Ev yek ev jî mirov karî van zî li ser ve zîde bike. Wek îşa şekir. Îşa şekir sebebê wî weke me gotî çaxê xelelek li pankeryasê de çêbibe, ew jî xelayet pankeryasê ku însulînê îfraz dike, gela caran em bijîn Zerere ziyane gehiştiye wan ya em bîn xulqiyên çaxê çê dibê ew însulînê wê êka tê îfrazkirin yan têra beden nake nikarê pê glukoz baş organîze tenzîm bike mistawê ew astê glukozê yan em bîjin ji binî car car têrê nake bila ev new'ê ê corê ê berî şekir e ku îtîmada wî ser însulîn e gelek cara Î mecbûr însolîn wergirê bila bistînê wek em jî wek em rêya şeneqê bi rêya sirincê bila bikeviye bedenê wê de çi 5 wehde bê 10 bin 15 bê bila wexta hewcê însolînê bide îtîmada wî ser însolînê ye ji ber pankreasê baş însolînê dernayêxê yan ke derxênê kîfayeta wî nîne ji ber vê yekê ev nû Zehmetiya dihêjin bin îşa a şekir li bahçê dibê û ya jî new'ê dîtir jî îhtîmala wî ne ser însûlînê ke ji derve bikeve bedenê wî ê mecbûr e elacê yan heba bistînê ew new'ekê dî ê şekir e. Bila di corê serekî reîsî hene ê şekir. Belê. Belê çima niha zêde bûye? Ba xelkê teqrîben bêjin am Ba xelkê niha çê dibê taybet em bêjin evên 25 salî wan 30 salî wan henî şebabên me gelek jî bal hene me xortên me ba zarwa çê dibê henî ev îşa şekirê ba gelek zarwa heye sebebê wê çî ne wisa zêde bûye. Weke me gotî wek îşeka Ne zîde kevn e jî ne zîde wisa nû ye jî. Çêdibê li wextê peyve 100 salî 200 salî ke hebû jî ne wisa zaf jî bû. Bes îşa şekir ji mêj de çêdibû weke nuha doktora wan wisa wek xebîre û hekîma weke nuha em jin ev teknolojiya pêş neketibû ino çima çêbûye esbabê wê çi ne ji ber çi çêbûye çêdibê eradê wê nîşanî wan hebûn. Heta ke tu bê wextê Grîk wan ke min peyva diabetes mellitus em bijin îşa sukerî yê jî wextê Yûnanî wan bila ji wî yek muşteqe ji wî peyvê jî hatiye. Bes îro wek yek tê yek ji wan nexweşiyê heke bela bûyê li cîhanê li elemê hemû kê tu bişiya alî Amerîka, Ewropa, Sînê, Yapan, menteqa bila Rojhilata Navîn hewsa îşeka wek merad el esr. Weke çawa îşa penceşêrê, çawa îşa zextê. Yek ji wan îşa bela bûye girêdaye bi çi gele cara ev staylê ê jiyane mirov e. Yani wek adeta a heyata wî wek niha jî me destnîşan kir. Ino zîde hereket nake, em jî çê dibe gele cara mesele girêdaye bi troma ve jî sedme ku însan. Yani rabûna wî, nivistîn, hemû zererê digehîne. Beşerê berê em jin Mesela kedkar bû, şixulî mesela ya pezxweyî dikir ya rezê wî hebû ya karekî wî hebû yan ev rê diket. Yanî taqeta wî em ewa wî bîtir cismê wî aktif bû. Vija îşa şekir jî bi rastî ev îşê dî ve gele cere ve girêdaye. Çê dibê nexweş yan bin a zextê yan bin a duhniyata ew jî bê sebeb îşa şekir li ba nexweşa çi ba însana çi bibî nexweş bikeve. Û her wisa weke me gotî ewam lê wîratî heyne, êd bîî heyne, êd nefsî ne heye jî. Gelek cara tromayek, sedmeke nefsî, hadisek, mewqifek însanî bikeve. Helwestekî de bûyerekê çêbê nû tromayek sedmek li ba çêbê îşa şekir li ba çêbê. Gelek cara îşa şekir li ba însan heye bes nîşanê wê di veşartî ne. Yani wê keviye mewqifekî tiştekî yan xwanekî xwe wê li ba diyar bê. Sebeb gelek gotî gelek sebeb wê hene ne yek yan dozî yan. Bara bitir ev staylê hayat jiyanê ve girêde ya tê em bijin xwan û bexwana wî wek em bijin tefkîra wî ve girêde amilatê amil wek faktorê cînatê wî meten wîratî be ve girêde ev sebeb êdê ku wek berçav diyar ev sebeb in. Yani her der rastî îşa şekir heye ne ku me got li herêma me li menteqa me tenê. Wadî li ba zaroka çima li ba zaroka çê dibe ew zarok wextê ke dibe eno ev penkeryasê wî ew parçek li bedenê însan de ku wan burada hene hucre heyne ew hucre wî însulînê hormonê însulînê ke îfraz dike întac dike gotiye ew însulîn wextê dikeve xwîna însan de têra wî zarokî û xwîna wî organîze dike astê xwîna wî organîze têrê nake. Yani em bijin gelek cara ji binî însulîn îfraz nake întac nake. Gelek cara ba şebaba wî çê dibe. Çê dibe ba şebab sukerî çê dibe. Gedo çend sal hemil bal hebû bes veşartî bû. İhtimale bi rêya sedmekê tromayekê mewqifek yan xwaneke zîde şekir zîde şîranî bixwe bê şekir ba min çê bû. Gelek cara şekir mixabin ê veşartî weka tu bijî ji dizî ve. Esbab diyar in û gelek cara ne diyar in û cara ne diyar in jî. Bes însan çaxê emrê wî xasin bî piştî 40 salî ket. Divê şekerê xwe wek bi pîvanê wek pîvanê bipîvî bike miçe muxteberî wan. Yani her salê gen di sera carekê şekerê xwe wek testê xwe alî muxteberî ba doktor bizanibe ka carê şeker îşa bal heyanî ne û bizanibe cor yani bila nev'ê şeker çi hal şeker nev'ê îşa bila ê beriye اعتماد ser însulînê yani اعتماد ne ser însulînê divê takîd bike bi rêya testa bi rêya çeba doktor muxteber wan pêkê. Belê. Belê xelkê me wê çawa karibin xwe ji vê nexweşiyê biparêzî? Xwedê berî her tiştî wek em bijin teqafa sihhiye hebe. Aliyê xwarinê ve xwarinê de wek xwe biparêzî yani gotî binbê hemiya wî em bijin tiştê zîde şîranî nexwe xasen zarok metenê keçik tê bînî emrê wî 2 sal 3 sal bipse vexwe Coca-Cola vexwe em jî tiştê xasen mesela dikan û marketa wan ev jî tesîra xwe heye bes ne şert e mesela bêsa bê reîsî zaroka re ew jî mez najêre em bijin ev gelek meşrubatê tê vê taqa vê gazî van çipsa van betata van tiştê wisa jî kêr nayê çi însan ma me'dê wî dide ço tiştî wî tiştî bixwe ne wisa jî însanê ku nexweşê jî li ba derket êdî wek parêza xwe bigire min dibîn peyva parêza xwe bigire birinc bi kêr wî nayê nanê spî bi kêr wî nayê tiştê zîde şîranî bi kêr wî nayê fêka zîde şekir tê de hebe bi kêr nayê. Belê saet xweş spas. Herî dawî jî peyvek te hebî kerem. Gelek spas we dikim wa îro em dawet kirîne em ser vî mecarê xeleka îro em peyvtîne û rêz û silav ji ku temaşevane û gudara jê re. Belê. Ji we jê re spas. Belê gelek spas ji bo te jî Nûrî Mîrza Muawin Seydelî ke taybet ser îşa Sukurî te ji me re nirxandî ji guhderê me re gelek spaseke mêvanê me.